هاجی بچمه جم هف بردف که کمیسیون زمان و چاندان یا دم پارتی برز هوال دلبهار امیل گل ویجی گوتو بیجی لسر مثلا سیاست و زمان بکن برز دلبهار تو بخیر هاتی روداوی دم باش دم باش گلک صاحب مالاوا و بله از هما شکا برز سرچاوا از خوازم ج سیاست دولت و آ کرداجی دست پی بکم آ دولت دیاره براستی 100 سالن اسیمیلاسیونه دخوازن یعنی کردی نمینه کرد دی بوی زمانی ناخفن چش دسته وان هات کرن لی حتا وی دکاری بون تشتا کو کرن جوی و پی و نما دکارن سیاست کردا چیه الهمبری زمان کردی سیاست که کردان هیش بوی پاراستنا زمان کردی بله نها ام دسری ده بیجن که مجار زمان کردی نتنی مجاره که پارتیه که سیاسی یانجی چند سازو دزگه هم کردانه همو پارتی سازی دزگه پلاتفورم و انسیاتیفین کل سر ناو کردان تکوشینه ده مشینن خودی وی پیگیرینه که جبوی زمان کردی چه دوی بکرین بکن yani em dikarin bibêjin ku hemû partiyên siyasî yên Kurdan yên li Bakurê Kurdistanê derbarê mijara zimanê Kurdî de xwedîfiş û reman yani ew ji bo Kurdan tiştekî gelek baş e em vê zelal bibêjin ku di serî de Dem Partî Partiya Herêmên Demokratîk û hemû partî û sazî û dezgeh û însiyatif û platformên din yên Kurdan ji dewleta Tirkan dixwazin ku zimanê Kurdî ji pêşdibistanan heta zanîngeha bibe zimanê perwerdehiyê. Dîsa zimanê Kurdî bi awayekî fermî bê qebûl kirin û bibe xwedîstatû. Dîsa hemû navên ku berê Kurdî bûn paşê hatine tirkî kirin li Kurdî bên vegerandin. Dîsa hemû astengiyên zagonî û jiyanî yên li pêşiya Kurdî ji holê bên rakirin. Ango em hemû sazî û dezgeh û partiyên li Bakurê Kurdistanê dema ku ya dilê xwe bibêjin an jî siyaseta xwe em dixwazin ku zimanê Tirkî xwedî kîjan mafan be zimanê Kurdî jî xwedî wan mafan be. Lê sed mixabin ji ber giryarên dewletê yên bi salan e giryarên Kurdîkujiyê giryarên Kurdkujiyê dîsa ji ber dorpêşkirin û hewildanên helandin û ji holerakirina zimanê Kurdî ev daxwazê me qasî ku em bêjim tê xwestin zêde nakevin merêtê yani ji aliyê me ve jî vê mijarê de em bi xwe jî di serî de gelek kêmasî û nebesiyên xwe dibînin hemû partiyên siyasî yên Kurdan divê di vê mijarê de bi awayekî wêrek kêmasî û nebesiyên xwe bibînin ne tenê bi daxwazê ji em bêjin li hemû qadan bi rêxistinekirina têkuşîna zimanê Kurdî ve vê mijarê bixin rojevê û awayekî şêmber xebertan bimeşînin. Birêz Dilbihar siyasetmedarên ku di parlamentoyê de nûneratiya Kurdan dikin, nûneratiya xelkê dikin, nûneratiya dengderên xwe dikin teberiyan ha balkişan de ser bi rastî gelek caran proje yasayan pêşkêş dikin di parlamentoyê de tînine rojevê lê gotineke Kurdî heye dibêje dibêjin lê napêjin di jiyana xwe ya rojane de ew siyasetmedar bi Kurdî naaxifin di mala xwe de jî naaxifin di nava hev de jî naaxifin îcar pirsa min ev e siyasetmedar û nûnerên Kurdan çi qasî giringiyê didine Kurdî di jiyana xwe ya rojane de di kirina siyasetê de Belê me got yanî berê niha tevgerên mezin partî û sazî û dezgehên mezin yên ku pêşengiya bi milyonan gelekî dikin divê bi awayekî wêrek kêmasî û nebesiyên xwe jî bibêjin. Niha dema em li ser vê bingehê lê dinêrin rast e gelek kar û xebat û têkuşîn ji aliyê partiya me jî û gelek partî û sazî û dezgehên din jî ji bo zimanê Kurdî hatine meşandin. Lê dema em têkuşîneke 5 salan ya lehengî ya li dijî
Kurd kujî, Kurdî kujî û Kurdistan kujî li ber çavan digirin û dema ku em bendewariya gelê xwe li ber çavan digirin û dîsa ku dema em ev qas berdêlan û ev qas meznahiya tevgerên xwe li ber çavan digirin, ev yek pirkê me. بله Em vê bi awayekî zelal bibêjin. Siyasetmedarên me tenê na, karsazên me, parêzerên me, endazyarên me, helbet di serî de jî siyasetmedarên me, kesên ku li ser navê gel pêşengîtiyê dikin, her çi qas di gotinê de zimanê Kurdî biparêzin jî, di jiyanê de di nava kêmasî û nebesiyên mezin de ne. بله Di mijara ziman de partîzantî nabe. Di mijara ziman da veşartin nabe. Divê em bi awayekî rast, durust û wêrek kêmasî û nebesiyên xwe jî bibînin û Belê. bibêjin û li gor wê da ku gavan avêjin. هون د ناوا Niha دم wê jî پارتیه bû. ده وی تکوشین الهمبری ریوبر و سیاست مداران جی دکن گلو اون وان رخنه خو بله. باوای کی اشکره جوارد بیژن Belê. Ez bi xwe ser navê xwe bibêjim, dixwazî birayê min be, xwişkê min be, heval û hogêrên min bin yên ku ez dikarim ji bo wan canê xwe feda jî bikim, dema ku mijar dibe zimanê Kurdî, bi rastî jî li wê derê ez bi awayekî dadane tevlîgerim. بله Dema ku em dibêjin zimanê Kurdî xeta me ya herî sor û ya herî li jor e, em vê ji bo desthilatdarên dagirkerên Kurdistanê tenê nabêjin. بله Em ji bo kesên ku dixwazin zimanê Kurdî ji holê rakin tenê nabêjin. Em ji bo xwişk û birayên xwe jî dibêjin. Ji bo parlamenterên xwe jî dibêjin. Ji bo şaredarên xwe jî dibêjin. Ji bo hemû taybetî kesên ku li ser navê Kurdan pêşengîtiyê dikin dibêjin. Ji ber wê em bi zelalî bibêjin, ne ku di vê mijarê de, di hemû mijarên têkoşînê de çawa ku lingekê me yê têkoşînê li dijî desthilatdaran e, lingekê wê jî têkoşîna me ya navxweyî ye. بله Em jî di nava xwe de van nîqaşan dikin. Em vê zelal bibêjin. Şaredar be, parlamenter be, endezyar be, parêzer be, mela be, kî be bila bibe. Fikr û raman û bîrrûzî û xeta we ya polîtîk û rêxistinî çi be bila bibe. Kesên ku li Kurdistanê kar û xebarta dikin û li cihên ku Kurd zêde lê dijîn kar û xebartan dikin. Eger Kurdî nizanibin, divê hîn bibin. Divê hîn bibin teqez. Eger hîn nebin, ew kes nikarin Kurdan temsîl bikin. بله دما Kesê پیش ku ده برز zimanê دلبهار Kurdiska min د nizanibe, دما پیش بله. ده هونوی که بسپینن فرض بکن لسر وکنمونه بربجیرین شارداریه بربجیرین پارلمنتریه کو یک جه شرطان او به دوی کردی زانبه belê xwe ev şertê me jî mêj ve heye. Lê tedîr gelek caran ji ber şert û mercên cuda li gor dilê me nekeve meryekte. Lê niha em dikarin bêjin ku parlamenterên Dem Partî û şeredarên wê yên li Kurdistanê hema piraniya wan heta em dikarin bêjin sedû nût û pêncê wê Kurdî dizanin. بله Di nava gel de Kurdî em bêjin diaxivin. Xebatên xwe Kurdî dimeşînin. Lê em vê jî têr nabînin. Em dibêjin divê her şaredarek me, hev şaredarek me, بله her parlamenterek me, her hevserokekî me, her rêvebirekî me di van şert û mercan da di heman demê da wekî têkuşerekî zimanê Kurdî be, wekî gerîleyekî zimanê Kurdî be, wekî pêşmergeyekî zimanê Kurdî tev bigere. Ji ber ku rewşa Kurdî li ber çavaya berê niha jî behsa kirmanckî hat kirin. بله Devlet hêjî bi awayên cuda cuda hewride ku nikaribe Kurdî ji holê rakejî بله Kurdî di nava dorpêçê de bifetisîne, di nava demê de bihedîne. Em destûr nadin vê بله برز ji ber vê çendê tevgerên ciwanan jî, yên jînanan jî, hemû qadên me yên siyasî jî erîkava ya pêşîn li Kurdistanê بله bilindkirin û berfirehkirina, parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî ye. gelekî spas birêz heval dilbihar hev berdevkê komisyona ziman û çandan Ez dixwazim ya dem partiye tu destûra we mêvanê me hebe bû bangeke Kurd jî bikim. بله kerem ke Bangeke Kurd bikim. Bi rastî jî me Kurdan gelek êşkişand. Gelek jan medît. Çi li Bakurê Kurdistanê, çi li Rojavayê Kurdistanê, çi li Başûrê Kurdistanê, çi li Bakurê Kurdistanê.
ایجار دیروک نهادا یا پیشیامه دویدی ام یکیتیا خویان نتویی لسر بنگه که آزاد و دموکراتیک ساز بکن. بله بگومان سازکرنا یکیتیا نتویجی هری زیده هاتنا جم هف یاد دور زمان کردیه. جبروی ام بانگو گازی لهمو سازو و دزگه و پارتین کردان دکن. بله فکر و رامان و بیردوزی و پولیتیکا و چی به بلا ببه. ورن ام لدور زمان کردی یکیتیا خو آوا بکن. کنگره یا زمان کردی یا نتویی آوا بکن. هله همو دران فرق و جداهیه من نزیکاتیه من یج بوی هنک میجاران جدا جی هبن ام لدور پاراستن و پیش ببرنا زمان کردی بله ببن یک ببن خلج و بیوی آوایی ام تگوشینا خوال هر قاده برنتر بکن گلکی باش گلکی باشش بر کوبراستی زمان د سر سیاست و هر تشتی رایه د سر پارتیین سیاسی رایه بانگکه دی جیده بو زور زور سپاس بریز هوال دلبهار هف بردف که کمیسیون زمان و چاندان یا دم پارتیه تو میوانه ما بو زور سپاس